Temaşevanên hêja raporta Human Rights Watch û naveroka wê tiştê ku tê de hatiye em bi berêz Jiyan Bedirxan endamê Navenda Kurdî ya Yasa bo vekolîn û şêwrên yasayî got û bêj bikin ku li ser xeta telefonê ji Almanya bi me re ye û dem baş berêz Jiyan. Roj baş. Berêz Jiyan hûn wekî kesekî hiqûqî hûn naveroka vê raporta Human Rights Watch çawa dibînin? Lê ev rapor derketiye em gavekî gelekî baş e ji Human Rights Watch ku bervê xwe dayî Rojavayê Kurdistanê, çûne hundir welêt, li pirsên mafê mirovan geriyane, tev hemû alî rûniştîne yanî bi rewşeke neutral baş kar kirine, heyadî ne alî û binpêlkirina mafê mirovan dokumente kirine. Raporek dorî 80 rûpel li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê nivîsandinê bi alîkariya gelek mezin bo me, bo herêmê ku em karibin binpêlkirina mafên mirovan yek em nas bikin ji aliyekî ji derve de, di du em zanibin ji ber ku rê ji me re jî danîne ka em ê çawa ev şaştiyê ku gelek giran çêdibin çawa em ê derman bikin, çawa em ê rast bikin. Yanî rapor ez gelek mîna alîkariyek bo me Kurdên Rojavayê Kurdistanê dibînim. Belê. Birêz Jiyan, YPG digel rêxistina Bangewaziya Jinêv peymanek îmze kiribû û di dawiya meha bê de jî peymaneke derbarê dûrxistina zarokan ji Esayiş û YPG îmze dike. Hûn vê pêngavê çawa dinirxînin? Dê em zû de me ji Encûmena Rojavayê Kurdistanê re me gotibû, ev tişt berî vê bi salek derketiye. Dê em ranewestin heya ku cerfek çêbibe, heya ku belav bibe ku ev tişt heye. Binçekdarkirina zarokan ne yasayî ye. Çênabe di herêma kurdî de zarok têkevin bin çek û têkevin şer. Yanî vê destpêkê de li ser vê kar kiribane yan zarok her di şer de wê nikaribê sîstem baş yanî di fêda wê ku ji me re di şer de hebin. Yanî ew karanîna zarokan bi rastî tiştekî giran li dijî mafê mirovan e. Divê ne tenê îmze bikin yanî îmze bi xwe ne ne karek e. Divê hemû zarok ew kesên bin 17 salî ku di bin destê wan de çi di nav YPK'ê de çi di nav Esayîşê de çi di perwerdeyê çekdarî de vê hemû vegerînin malên xwe, vegerînin cem dê û bavê wan û car tê wilo jî carek tên nekin. Yanî ne îro rapor derketê, îro em ê çend gavna bikin heya mesele hinekî kevin bibe, dûr em ê ji nû ve ew zarok nabînin an têxin derin din. Yanî vê zaroka em ji zarokatiyê re bihêlin û herêma xwe xort û keçên me hene, mêrên me hene, jinên me hene ê ku herêm diparêzin. Hewce nîne ku em zarokan jî têxin çep, ji ber ku em zarokatiya wan ji aliyê xwe de em dikujin. Yanî ev bi rastî tiştek gelek ne baş bû di derheqa birêvebiriya kurdî di Rojavayê Kurdistanê de. Belê. Baş pirsiyarek dawî berêz Jiyan yanî raport bi xwe jî dibêje ku li Rojava deverên Rojava baştir û aramtir e ji deverên din yên Sûriya. Ji bo ku rewş aramtir bibe û baştir bibe li Rojava pêwîst çi ji Rêveberiya Xweseriya Demokratîk tê xwestin? Tiştekî din berêz Jiyan yanî hûn wek navenda a yasa amade ne danûstandinê digel rêveberiyê re bikin yan jî hûn wekî şîreta danûstandinê bi wan re bikin? Belê em dikin şîret em zû de bi wan re dikin, em çûn hemdirê Rojavayê Kurdistanê jî me perwerde jî kirin, hinek ji hevalên PYD'ê bin, ji Encumena Kurdî, hinek serbixwe, yanî sê çar workshop me li hundirê Rojava çêkir bo em kargeriya Kurdî perwerdeyî prensîpên demokrasî, good governance û mafê mirovan bikin. Alîkarî jî ji aliyê PYD'ê baş ji me re hat kirin, rê ji me re vekirin, bi dilek xweş hatin bi me re kar kirin. Lê me gelek me got tiştin hene çênabê bibin baş li ser wê kar bikin. Mixabin yanî di wir de hinek qusûr ketê divê li ser baş kar bikin û tiştê ku em zanin girtiyên siyasî êşkence ew tiştê wilo divê nemînin yanî ji îro de divê baş li ser kar bikin. Her yasa amade ye ku dî warî de alîkar be. Belê Jiyan Bedirxan endamê Navenda Kurdî ya Yasa û Vekolîn û Şêwirên Yasayî li ser xeta telefoniê ji Almanya te bi me re bûyî. Gelek spas bo beşdariya te.